Xalit Begê Cibrî an jê bi navê xwe yê Tirkî Cibranlê Xalit Beg di sala 1882 de li Gimgima Mûşê tê dinê ji eşîra Swaran e. Xalit Begê Cibrî damezrîner û serokê rêxistina azadî bû. Di dibistanên leşkerî yên Osmanî de dixweyîne û dibe Mîr Alay. Ew Şêx Saîd hem lawê xatiya hevin hem jî ew bûrayê Şêx Saîd e. Demekê li Filîstînê dixebite. Di şerê cîhanê yê yekem de li Erzeromê û li Agiriyê li dijî Rûsan şer dike. Piştî komkujiya Ermeniyan dikeve nav hewildana rêxistina Kurd. Di sala 1920 de wek Mîr Alay li Erzeromê dest bi xebatê dike. Di sala 1921 de rêxistina azadiyê dadmezrînin. Di vê rêxistinê de gelek şêx û mîrên Kurdan cih digirin. Bi taybetî jî Mebûsê Bedlîsê û Sivziya di warê bi rêxistina gel de ristek mezin dileyîze. Ji xwe ji ber vê yekê di gelek çavkaniyan de Xalit Beg hem wek serok hem jî wek berpirsyarê leşkerî û Sivziya tê zanîn. Xalit Begê Cibrî di 4 Nîsana 1925 de li Bedlîsê ku Ûsivziya jî tê de û bi çar hevalên xwe re têne dardakirin. Berî ku bê dardakirin, ev gotinên ku ji dijmin re dibêje ji me re mîrat dimînin. Ez li hemberê we ne tenê me. Li pişta min li Îranê, li Mezopotamyayê, li Tirkiyê netewek mezin Kurd dijîn. Hûn îro min ji holê rakin jî lê bizanin ku wê sibê neviyên min we ji holê rakin.